Rojnameya Times eşkere kir, redkirina Tirkiyê ji hebûna fosfora spî li ba wê ne rast e. Tekez kir ku Brîtanya bi xwe çek û berhemên leşkerî di nav wan de fosfora spî firoştine Tirkiyê. Ew berhem gihiştine zêdetir ji 70 moletên firotinê. Times her wiha serbar kir ku niha Brîtanya bazirganî û firoştina çekan bi Tirkiyê re rawestandiye, bi taybet alavên leşkerî yên di operasyona xwe de di Rojavayê Kurdistanê bi kar anî. Hevdemî metirsiyên derketî ji bikaranîna çekên kîmawî yên şewtîner li heman deverê. Di vê derbarê de pisporekî Brîtanî navdar di çarçoveya madeyên kîmyawî de got, Ji bo naskirina welatên ku berhemên fosfora spî ya ku di êrişa Tirkiyê de hatî bikaranîn saz kirî, bi tenê divê pişkinîn di şûnmayên di cihê bikaranîna wê û şewata laşê qurbaniyan de were kirin piştre her tişt dê zelal bibe. Rojnameya navborî amaje kir ku Kurdên li Serê Kaniyê bi wê şewata tund şewitîn. Di nav wan de zarokê Kurd yê bi navê Mihemed Hemîd yê 13 salî ku di encama êrişeke balafireke Tirkiyê de şeva 16 Oktoberê rastî corê wê şewatê hatin, bilgeyeke li ser karanîna fosfora spî li dijî wan. Her wiha kovara Foreign Policy ya Amerîka jî belav kiribû ku fosfora spî hatiye bikaranîn, wêne û rewşên hatine bilgekirin wê yekê tekez dikin. Ji aliyê xwe ve Jamie Stone, berdevkê Wezareta Berevaniya Brîtanyayê got, rêjeya firoştinên Brîtanya yên leşkerî ji ber hemên fosfora spî ji Tirkiyê re metirsiyeke mezin dirust kiriye. Serbar kir ku ew ê di yekem derfet de li Encûmena Giştî roja Duşemê pêşkêş bike. Artêşa Tirkiyê jî ji aliyê xwe ve hebûna tu çekên kîmawî qedexekirî li ba xwe red kiribû. Li gor hin pisporan, gotina wê di cihê xwe de ye, ji ber ku fosfora spî bi xwe ne qedexe kiriye û ew yek ji pêkhateyên sereke yê mûşekên du şewatan e ku li ba hemî hêzên NATOyê hene. Lê bikaranîna wê girêdayî rêkeftina Cenêvê ya çekên kîmawî ye ku tenê rê dide bikaranînê bo bombeyên bi destavêj û dirustkirina hin çekan. Lê bikaranîna wê bi awayekî rasterast wekû madeyeke şewtîner qedexe kiriye. Roja 9 Oktoberê Tirkiye û çekdarên bi ser ve operasyona xwe ya leşkerî li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiribûn. Êvara 16 Oktoberê piştî êrişeke asmanî li ser bajarê Serê Kaniyê hejmarek welatî rastî corekî şewatê hatin. Ne şewateke normal bû. Li gor gelek pizîşk û pisporan şewata madeya fosfora spî bû, hat karanîn. Bikaranîna wê madeyê jî li cihanê ji bo sazkirina hin bombe û corên çekên leşkerî tê bikaranîn. Lê wekû armanckirina xelkê bi awayekî rasterast qedexe kiriye, tu molet jê re tune ye û bi taybet li dijî sivîlan. Elî Omer.